Maşina kuştin û bidarvekirîna girtiyan li Îranê de berdewam e. Li roja inê heftê çiriya paşîn, hawrê çehanara xelkê bajarê serdeştê ku bavê du zarokan e, Şemsedîn Ebasî Kayê, kelkê gundê Kayê, ser bi devera tîrgevera bajarê Urmiyê, li girtîgeha navendiya rejîmê li bajarê Urmiyê, hatine bidarvekirin. Hervîsa vêlatiyekî dinê xelkê Kirmaşanê yê bi navê Elî Kerîmî Zend, ê temen 42 salî xelkê bajarê Kirmaşanê, li girtîgeha rejîmê li bajarê Kirmaşanê de hate bidarvekirin. Hervîsa du girtiyên din bi navên Semîr Beharî û Yarelî Hacîzade, ku her duk jî xelkê Serpîla Zehavê bûn, li girtîgeha Dîzîlabad a Kirmaşanê de hatîne bidarvekirin. Maysato raportera taybet a saziya netewên yekgirtî li rûbarên mafê mirovî li Îranê ra gihaniye, ku rejîma Îranê bi bidarvekirina girtiyan, rêya encamdana cinayet li dijî mirovahiyê girtiye pêşexwe. Rejîma Îranê li hêva derbasbûyî de zêdetir jî 217 girtî li girtîgên xwe de bidarvekirin.